Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê wek her çarşem em rohniyê davêjin li ser çîrokek ji çîrokên keç û xortên me. Îro ji em ê behsa çîroka keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê. Piştî çend salan li biyaniyê dikarîbû gava xwe yekemîn di warê ragihandinê de li Elmanyayê bavêje û di êzgeheke Elmanî karekî bike, karê bêjertiyê û bernameyeke Kurdî pêşkêş bike. Roksana El Ebbas mêvanameyê dema te xweş bi Roksana. Roj baş, dema we baş be. Gerek gerek spas tu baş bî. Em baş in Roksana spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa karê te bikin di warê ragihandinê di li Elmanyayê û em çîroka te bi giştî nas bikin Roksana. Destpêkê de gelo Roksana El Ebbas ji kengî ji Rojavayê Kurdistanê derketiye û ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Her wiha jî ji kengî tu li wî welatî yî? Kerem bike. Bi kurtî eger tu xwe bide naskirin kerem bike. Belê. Spas gelekî şevê nişter û guhdarê te nehêja û ji bûyer FM. Gelek spas. Navê min Roksana ye. Roksana El Ebbas. Ji xwe sê salê min ez li Elmanya me. Ji taliya 2022 ez derketim ji Rojava. Ji xwe ji Rojava me ji Hesekê. Emrê min temenê min 32 sal e. Xirêja edeb Frensî me li Cama Hesekê. Lê gelekî kêfa min ji mijarê îlamê gelekî dihat û dixwest gelekî sekin vê mijarê hanê. Ji xwe berî wê nû gelekî di vî karê hanê kar kirî ya û sê salê min li hatim Almanya ez dûrî vî kar ketim. Bi rastî dibistanek Kurdî li vir heye navê Adar Şûlê. Mamosteyê me ji xwe ciwan e. Wilo Berlo ev mersele parve kir min jê re got min got zehmetî gelkî dikişînim ji alîkî zimanê Elmanî pir zehmet e ji min re. Ji xilafî nû gelekî dexta nefsî li vê de gelekî heye gelekî dexta kar û pelin henin û gelekî di berra di mewayîda dide û gelekî vir zehmet e. Sê sala gelekî dûrî karê elamê û ragihandinê ketibûm. Wilo min behsa ev çîroka xwe jêr dikir û min dît ji min got got ev medresa me Adar Şûlê got medresa yekemîn e a Kurdî li Almanya li Berlînê bi taybet. Got em karin alîkarî ter bikin di vî mijarê hene. Min jî min got temam. Wek iqtîrahek ji min re gotin got vay îzaa key vê de radyoyê jê radyo Alexa Alexa radyek Elmanî bi xwe. Ew zimanê Kurdî teban. Muhtewa ku tê pêşkêş bike, naveroka ku tê pêşkêş bike bi zimanê Kurdî Ruksana. Izgeh Frensî ye, Elmanî biborî. Çawa? Izgeha Izgeha Alexia te anî ziman, izgeheke Elmanî ye, tê naverokeke Kurdî tê pê pêşkêş bike. Erê, ew bi xwe ew dibêjin radyek Elmanî ye. Belê. Bes ême ji me re muxesas e çend saet nêwlo taybet ji bo zimanê Kurdî ye. Ji xwe ez berê min zimanê Erebî min kar dikir. Min xwest wek tecrûbeyek nû nû zimanê min e zimanê Kurdî min dixwest ez tê dibêtir zimanê xwe xurtir bikim. Tu zani bajarê Hesekê gelekî zimanê Kurdî û yanî Tevlî zimanê erebî bûbû. Fe min dixwest wek tecrûbak nû û ez bi zimanê kurdî pêşkêşkirin bikim. Berê jî ji xwe radyo kurdî jî min kar kiriye. Fe divê radya hanê radya Alex, radyo elmanî xwe bes naverok heye wek dibêjin kurdî heye, erebî heye, ez dibêjim îspanî jî heye, elmanî jî heye, îngilîzî heye. Bes gava iqtîrah kir ji min re min got em ez xwe min kurdî. û ana yanî berî teqrîben 20 roja ke wilo. Te dest pê kiriye. Baş e. Baş e Ruksana gelek spas ji bo te jî. Ruksana niha te anî ziman destpêka te li wî welatî çawa bû? Te hin zehmetî kişand çi ji aliyê ziman çi ji aliyê derûnî ku civakek nû yî û zimanek nû yî. Niha ev karê te wekî te dest pê kiriye ji berî 20 rojan. Naveroka karê ku tê pêşkêş bike, şêweya bernameya ku tê niha kar bike yan ew saeta ku tê tê de kar bike di vê îzgehê de ji kîjan cureyên naverokan e? Ana rastî wile ez giyan vê de gelekî zehmet bû ji min re. Ez. Zehmetî gelek dîtin ne tenê ziman. Zimanê Elmanî pir zimanekî pir zehmet e. Dibêjin. Tişkî ne tebî. Belê. Erê. Rastî İngilîzî em gelekî xurt e. Fransî jî ew jî nefs şey. Kurdî heye, Erebî heye bes Elmanî wek bi heyata xwe min lugete kilo zehmet nedît. Fe gelekî min zehmetî kişand yanî. Fe tirsa min ya ewil ino radyo Elmanî bijî. Ji ber Elmaniya min hîna ne ewilo bijin asta em bêjin pir zêde. Belê. Ez dixwînim jî vana rastî medresa min hebû. Min ştexilîn û zorê min xwe gihand medresê min got ji bo bes ji bo deng dernekeve. Belê. Min zehmetî baş kişand rastî û lez hatim vê de. Ji aliyê nizûrî karê xwe nî ragihandinê ketibûm. Ez rû ez dihesiyam min û çikî ji min kêm e ez neelimî bûm wilo ez bê kar bimînim. Ji ber wilo ji ber wilo te berê xwe dîsa da Ev warê ku te lê kar dikir li welat baş e. Ji xwe wan ji gelkî alîkarî min kirin medresa dibistana Adar Şûlê li vê de pir alîkariya Kurda bi taybet dikin û xelkê ku wek dibêjin kesayetiya xwe ji bîr kirine û zehmetiyê dikişîn li vê de gelekî bi rastî yanî alîkarî min kirin ji aliyê em bêjin mewahibê min tê jê hez dikim ne tenê di mijarê ragihandinê di mijarê koralê muzîkê bi giştî alîkarên belê bi giştî alîkarin bi kesên ku tên û dixwazin fêr bibin dixwazin kar bikin û xebat bikin çi bi zimanê xwe yên dayikê çi bi zimanê wî welatî Ruksana niha ji bo kesekî karibe di êzgeheke Elmanî kar bike çi tê xwestin li ba wî peyda be? Wekî mirov li ba wî û wekî şert û merc li ba wî welatî. Ku bi karê Elmanî gerek astê Elmanî bixwîne li vê de. Ew kin bêjin îndîmac yanî gerek mistewayetnî baş xwendin min di ziman de karibe çawa bi xelkê re bidûbistîne bi Elmana re çawa bidûbistîne edatê wan îhtîram bike yanî gelek hin li vê de qewanîn hene ne wek rojavan rastî û ne wek Welatê me ye qewanîn hin kengî divê gor van qewanîna pêk bê bîne yanî ji ber newlo bi tu nikarin dîmaj yanî mesela ewil gerek zanibe îndîmaj bibe lan vê de tu îndîmaj nebe pir zehmet e tu nikar tiştekî bike û gerek tu bixwîne tu mîn vede yanî xwendin asta yekemîn yanî ziman wek dibêje miftaya her tiştî Li vê de bi rastî ziman gelekî ez gava hatim vê de min terkîza min ê ewil giştî ser ziman bû. Rixmê no rastî min gelekî zehmetî jî dît yanî bayê min û cam çûn rehmetê û lê ez giyam Elmanya wan nedît yanî. Giyanê wan bi serê wisa. Sabra bî. Û ji xilafî zehmetiyê rê tehda sihî wek dibêjin a nefsî a îctîmaî wilo gelek umûr wilo zehmetî Bes li vê de no gerek insanek nekeve hala no depresyonê ew tewettur xwe jê derxîn. Çi hawî bênî hevala çêke derkeve. Belê. Û bûra. Ruksana niha karê ragihandinî ji ber kesekî ragihêner e û te kar kiriye. Eger kesekî ne ragihêner ji te bipirse ev karekî çawa yî xweş e yan na zehmet e yan na divê çi li ba te peyda bi ta ku dikaribe bêjer be bi radeya yekem? Ana ji min re ana pir zehmettir ji berê rastî berê yanî berê zî werim Almanya gelekî ji min re sehal bû nisbê ji min re yanî îtîbar min gelek xibre dît û min gelek min gelek kenalê kurdî û erebî jî min kar kirî tê de. Belê dikarî wan bi nav bike Ruksana. Destpêka min li Rojava bû ewel yekemîn bû. Belê. Qenat li wir vekirin piştî ronahî televîzyon bû. Li wê de wek em bêjin e'dad bû, teqdîm bû, podcast bû me sejlandin. Piştî ew sê sala min li wê de kar kir. Piştî wê ez çûm qenata yewm. Ew jî 5 sala baş min li wê de kar kir. Ew jî bi zimanê erebî. Piştî min bi Arta FM kar kir. Fetra ku demek pir biçûk bû, ew jî bi kurdî bû, tecrûba nû bû. Û Mirsad Sûrî li Hiqûqil Însan jî war teqarîrên hiqûqî nivîsandin. Ji min re yanî yanî wek dibêje zehmet bû jî û ne zehmet bû. Zehmet bû ji ber tecrûba min ê ewil bû, strês hebû gava tu derdikevî ser qenatê mubaşer yanî bi ku tu aciz î, tu te'ban î, tu mesela nexweş î, tu mecbûr in Karê ragihandinê ev. Muqedima exbara bûm yani. Fe divê timî wicihê me, porê me, her tiştê min hazir bi û muheyye bi nefsiyen, cesediyen. Fe ji min re wilo zehmet bû ji alîkî û. Û ji alîkî ji kîfa min gelekî jî bikare ji zehmet. Bes li vê de pir zehmettir e. Ji me li vê de zehmettir e. Çima zehmettir e Ruksana? Ew karê ew karê ku te xalek girîng anî belkî gelek kes nizanin di warê ragihandinê di kesên ku pêşkêşvaniyê dikin li hember kamîra mesela ku tu çiqasî teban bi tu çiqasî westiya bi tu xemgîn bi yan na divê tu her tiştî bid alî û tenê tu mijûlî wî karî bibî. Niha çima zehmettir e karê pêşkêşvaniyê li wî welatî eger heman şêwe ji kar e? Destpêkê ziman yanî asta bibûre. Destpêkê ziman yanî gelekî zehmet e. Wek dibêje hacizek bênata te û tiştê jî dixwaze. Tim ziman ew zehmetî ye. Û texta Almanya li vê de pir zêde ye. Muwaselatê wê te heta tu digihê cîkê meselen saetek ji te re lazim bi trênê. Heta tu vedigere saetek ew wextê te nizam dema te çawa tê xwarin kes nizanin çawa. Û texta a pella pel vê de ewraq hen mewaîd henin. Te dît hikûmet tiştek ji te re şand tu pê le bikî çend roja. Vê de eleqat îctîmaî ne gelekî zêde ne yanî kêm in gelekî. Fe giş lo dibe bi hev re dibe zehmetiyek ji însan re bo ku bigihê tiştê dixwaze. Belê. Bi wek bi rehetî em bêjin yanî. Çi qewla me zehmetî rojava kişand, çi qewlo kêmanî hebû carna wilo zehmetî hebû. Te dît wilo herb bû keza wilo. Bes li vir jî tiştin baş hene jî tiştin hene jî nefsiya însan tê tê. Texta nefsî. Lê ez vê pirsê bikim Ruksana dema ku te di warê ragihandinê li welêt kar dikir xweştir bû yan niha çawa yî? Rastî kêfam gelekî ji bibûne. Belê. Sam sibaha ez rabûm îro li wezatê em dêş. Silametî bi Rebî. Cew gelekî sar li cima. Spas gelekî. Li welat gelekî ji min re xweş bû. Ji ber zimanê yanî erebî min gelekî tê cîhatî bûm. Kurdî jî wek bêjin zimanê min bû yanî. Kurdiya min jî baş bû, erebiya min baş bû, hevalê min li wê de hebûn. Her der min nas dikir, yanî wek bê mal û cihê min bû, warê min bû. Civaka te bû, naskirî bû yanî. Belê. Bes yanî li vê de hebkî wilo yani tu ne mirtah tu tihis wilo tiştekî heyî wilo kêm e yanî çiqas ziman fêrî ziman dibi çiqas xelkê nas dikir wilo tu dihise tiştekî kêm heyî tu nikar wilo reheta xwe Ew hestê biyaniyê yî belkî Roksana hestê ku merûn li welatê xwe bijî ev jî em çawa bikin wê helbet bandora wê hebe niha te çawa zehmetiyên xwe derbas kirin gelek zehmetî te anîn û gelek kes dikişînin van zehmetiyan, çi kesekî ku ji welatê xwe derkeve, çi kesekî ku di vî warî jî de hewl bide li wî welatî kar bike. Te çawa karî bi wan zehmetiyan tevan derbas bike, çi alîkariya te kir? Rastî malbata min gelekî alîkarî min kirin. Malbata min Rojava carna wilo wek bê dehma nefsî gelekî muhim e şevî. Yani însan gava Teban bi nefsiya wî gava text li ser wî hebe gava bêjin li welatekî bi kesî tê nas nake fe malbat gelekî dewra xwe distîne gava malbat wilo bi te re be tu piçkî wilo ew zehmetî kêm dibe. Li vê de jî heval mevalê min çêbûn hevalê min yê kurd hebûn, ereb hebûn, elman hebûn fe geleka wilo dizanîbûn quduratê min henin bes derî girtîn yani ez nikarim fe gelekî wilo ji min re digotin her bixwîn her lo bik her lo bik. Hewlo bik. Fe min pişîretê wan gelekî min pêk dianî û min dema xwe jî min wek dibêjin min winda nedikir tiştê vala re. Yani niha wilê hatim vê de sê meh çar meh tune wis ketim asta ziman min zehmetî gelekî kişand ez nikarim ji te bêjim ez perfect im. Gelek zehmetî kişand jiyana xwe di li vê de di van sê salana zehmetî gelekî rastî. Bes her car min digot na divê însan derkev ji wê em bêjin Hala depresyonê, hala tewettur, qeleq divê xwe mijûl bike timî bi xwendinê, bi ziman. Li vê de divê ziman gerek gelekî. Bala xwe bikişîne ser ziman li ziman gelekî alîkarî bi ter dike û îhtîrama qewanînê dewletê li wê de îndîmacê bi xelkê re bidû bistîne. Bi van tiştana û rastî sebir gelekî em gelekî sebir kir yanî ser tiştê zehmetiyê ez nesekinîm yanî zirû nediniştim min û yela bigirî biqeher ez dimam ez diketim rastî cana di di wextê teng de ez diketim merheleyê wilo yê es em jê re bêjin. Bes ez jê derdiketim min digot çê nabe zilo min kes tune ye yanî alîkariya min bike xêrî nefsa min divê ez rabim ser xwe. Rast e min ê vê yekê bigota ku tê xwestin bi radeya yekem nexasim ku welatekî ne welatê mirov be ku mirov karibe alîkariya xwe bike ji ber deronî gelekî bandorê dike. Li mirov jî û li karîna mirov û li karên mirov. Ruksana niha dema bê tu çi dixwazî pêk bînî? Niha va tu di êzigeheke elmanî de dest bi naverokeke kurdî ku tu pêşkêş bike. Çi daxwazên te henin, çi hêviyên te henin di dema bê de tu pêk bînî? Rastî soam ziman serekê divê ez xilas. İnşallah. Belê. Ji ber ez gelekî eqidîm ji mesela ziman. Ev wek dibêje destpêkê ez jê xilas bibim. Ew ji xwe gelekî mişwarekî dûdirêj e bes muhawele dikin yanî. Belê. A dua gelekî ez wek dibêje hêviya min heye ku ez televîzyonekê kar bikim rastî. Belê. Yanî gelek ez muhawelatê xwe dikim û dişînim ji gelek qenewatnê bêjin vê de wele ê erebî bin wele ê kurdî bin. Bes vê de derfet yanî kêm in wek û divê ziman bi te re hebe. Zimanê te wextê elmanî xurt be dikare xwe derbasî her derî bike. Şehadê te hebin bêjin. Rastî ez ez gelekî ez dixwazim li televîzyonekê kurdî bi yan zimanê erebî bi jî yan vê de elmanî bi ez kar bikim. Gelekî Va te gava xwe yekem avêt Ruksana. Te jî tê baş zanibe ji ber di wî warî te kar kiriye li welêt her tişt wext jêr divê her tişt kar jêr divê her tişt hewldan jêr divê him bi him mirov dikare vê em bêjin silema han hilkişe û bigihê armancên xwe, hêviya ku tu bi ser bikevî û daxwazên te bi cih bên. Ruksana di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Rastî bibore. Destpêkê ez wek bêje Talî. Ez spasiya we dikim, spasiya Radyoya Bûyer FM dikim û heme guhdarên hêja û spasiya ehl û merivê xwe, hevalê xwe, dostê xwe yê alîkar min kirin. Ez dibêjim insan gerek tim bi rastî bi dil xurt be. Tim dilî paqij be, tim dilî xurt be ji bo zehmetiyê dinyê de timî wilo wek dibêje tecawuz bike û tim jî tiştê bixwaze Bi çi muhawelê bi xwe bigihîne? Leno kesek alî mero nake ji pey nefsa mero gava mero dikeve carekê ê li dora mero mumkin dema nefsî bidin mero mumkin tişkê bikin bes gerek însan bi xwe bi xwe xwe bigihîn tiştê bixwazin. Belê helbet. Bigihê ew ehlamê xwe bigihê ew ew jiyana ew dixwaze bike çiqas zehmetiyê bikişîn jî gerek timî wilo Wek dibêje mutefael bi dinê insan. Belê gimirov. Ez xwaz vê bigînim. Gimirov. Belê Ruksana gimirov derî li xwe bigire wê çawa karibe kar bike û tiştê bixwaz pêk bînê. Gelek spas ji bo te Ruksana El Ebas ragihîner bi riya telefûnê tu bi me re bû ji Elmanyayê her dem tu serkeftî bî.